Silav û rêz hevalên xweştivî. Gelek kesa diviya bizanin ev wêne çawa hatiye çêkirin bi Photoshopê gelek hebû hewa vîdeo de me diyar kirin. Ka dê çawa bi wêne û nivîsînê bi Photoshopê çêkin. Li destpêkê divê tena em PSD ji saytê wê download bikin. Saytê wê jî. Ez dê vî saytê paşî li binê vîdeoyê danim li YouTubeê ku bi zîtirîn dem bibînî bê ku saytê bigerî. Ev hinûk me du logoyê me du PSD'ê hene em her du dê download bikin. Divêt em vêre klîkî li ser download bikin. Piçek çaverê bîn heta ku me download hê de ser. Ev niha download de ser download lê da. Em download xwe qet ekin çunkî me yê download kirî. Download bû me dête vêre da ew em dê neqekeyne ser şaşê ew nûke niha min ê dane ser şaşê em dê wênrarî înîne derê. Ew nûke bû me hat logo. Me du logoyê tên em dê yekî şa vekeyne ve komekî bidin dê bi xwe nivîsînê li ser wî çekin ev nûke PSD ye. Kulekîn heta vedîtin. Ev nûke bû me ev PSD derkeft vêre. Nûke em neşên destkarî bikin em klîkê lê bikin. Em bînî û bên bû me çênebîtin. Bînî çi lê têtin çênebîtin. Em dê vê lêdin rica dê lêdin. Dê du klîka destê çepê ser vêre lêdin. Ev dê bû me vebîtin. Ev ew logo ye. Eger em vî logo jê bin divêt em nivîsînekî yan logoyekî dîtir bîne vêre de heta em bişên vî jê bin. Nûke em neşên jê bin. Em dê nivîsînekî hîn kêne vêre de de bişên vî li vêre rakin. Çunkî me ev nevêt em dê nivîsînekî kêne tê de. Nivîsîn Bijî Kurd bijî Kurdistan bijî pêşmergeyên qehreman em dê vê nivîsînê kopî kin. Dê îne li vêre bixwe nivîsînekî hînîn kontrol V ev me paz bû ev nîka hate nivîsîn bijî Kurd bijî Kurdistan bijî pêşmergeyên qehreman. Nûke em diçin evî vêre jê bibeyn. Em dê ser Google şêdin ew me jê çû. Eger me bivêtin em vî fontî bixwe guherîn klîka ser lêdin. Her çi fontê me bivêtin ku yê dilê me bîtin. Em dê fontekê Kurdî hilbijêrîn. Ev yonî qayde ev. Ev fonte gelekî ciwan e bo vê nivîsînê. Demê me nivîsî em dê vêre vê fiyê lêdin dê yes lêdin. De ev nivîsîne bo me pişte cihê wî logoyî. Ev nûke bo me riz derket. Bijî Kurd bijî Kurdistan bijî pêşmergeyên qehreman. Eger me divê divê mezin keyn em dê çawa mezin keyn? Dê klîk ser lêdin û kontrol dê girîn em dê van tehdîd keyn va her duka. Şinî em dê şên vê nivîsînê bi xwe mezin keyn û biçîk keyn. Her çi şikilê me divêtin em dê asa çêkeyn. De bila me divêtin. Em kev dimayî kat û piştîngî em dê save keyn. Save as desktop em dê seva tasvîr hilbijêrîn. Em nûke me save. Em serkeynê ne ser şaşê. Ev nûke me wêne dirêdeke bijî Kurd bijî Kurdistan bijî pêşmergeyên qehreman. Eger me divê nivîsîneke dî lê zêde keyn her wasa em dê du klîkên destê çepê li ser vêre lêdin. Ev nivîsî bû me derket. Eger me divê nivîsîneke dî li ser zêde bikin. Em xwe dî ez dê navê xwe nivîsim Servan Bilambasî. Eger her wasa me divêt em vî fontî biguherîn. Fontekî lê dê dilê xwe em hilbijêrîn. Ev jî style in ku me kî style vêtin bi xwe danîne ser navê ku her şikilê bîtin. Eger me divê danîne ser bijî Kurd bijî Kurdistan her şikilê bîtin her dirist e. Piştîngî em dê fîlê din û yes. Ev nûka me font hate guherîn û li nîvî hate guherîn her şiklê me dêtin. Dimayî em dê vî save bikin neve ixîne ser şaşê. Nivîsîna guherîn duyekê danîn do yê berê lê neçte derê. Okey. Nivîsîn ev bû me. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî pêşmergeyên qehreman. Rêz û silavên min birê hewa segvan bilan basî û Xwedê digel hewa bîtin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî pêşmergeyên qehreman. Her bimîne di xweşiya de.